Îmzekirina girêbesta leşkerî ye di navbera Tirkiye û Polandayê de bi beşdarbûna kesê yekemîn ji her du welatan. Recep Tayyîp Erdogan û Serokê Polandayê Andrzej Duda çepikan lê dixin û Serokomarê Tirkiyê şanazî bi pêşketina welatê xwe dike di warê teknolojiya leşkerî de. Az önce imzalanan belgeyle Bi vê rêkkeftina ku me niha îmze kir, ev cara yekemîn e di dîrokê de Tirkiye firokeyên bê firokevan hinarde dike bo welatekî endamê NATOyê û Yeketiya Ewropayê. Em yek ji wan sê çar welatên cîhanê ne ku firokeyên bê firokevan çêdike. Cara yekemîn Tirkiyê firokeyên bê firokevan sala 2016 di êrîşên ser pêgehên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK'ê de bi kar anîn. Salên piştî wê Tirkiye ev firoke di operasyonên Tirkiyê yên ser Rojavayê Kurdistanê, Lîbya û li Nagorno-Karabag bi kar anîn û niha jî di operasyonên ser bilindahiyên sînorê parêzgeha Duhokê de artêşa Tirkiyê pişta xwe bi van firokeyan ve girê dide. Her wiha Tirkiye hejmarek ji teknolojiya û çekên din jî di operasyonên xwe de bi kar tîne. Ji wan jî topavêja ji corê Obos, zîrepoşa ji corê PMKI, zîrepoşa ji corê MKKA û mûşekên ji corê Som. Diğer taraftan hepinizin bildiği gibi elinizdeki silahların, araçların, gereçlerin. Ji bo berdewambûna operasyonên me, ew çek û teqemenî û keresteyên leşkerî yên li ber destên we ji teknolojiya herî baş û pêşketî ye û em bi tenê li vir ranewestayne û em ê teknolojiya herî nû ya şer û tiştê pêwîst peyda bikin û em bi şev û roj kar dikin ji bo wê armancê. Bi hewlên Serokkomarê me girîngiyek zêde tê dayîn bi pêşesaziya berevaniya leşkerî da ku tevahiya teknolojiya me ya leşkerî xwecihî be. Niha 70% çek û teknolojiya leşkerên me xwecihî ye û li Tirkiyê hatine çêkirin. Fermandarên PKK'ê dibêjin ku di hemû aniyan de ew rûbirûyî artêşa Tirkiyê dibin. Lê gelek caran artêşa Tirkiyê çekên kîmyawî bi kar anîne. Lê Enqera heta niha ti bersîv nedaye li ser vê tometê. Her wiha derbarê vê yekê jî neaxiviye. Çîn wisa di navberê de diçe heya Oramarê û li vir sêkoşeyê ave heye yanî ava Basya heye. Niha dijmin li vir derê dixwaze hevalê me ê di vir de dorpêç bike. Ji bo wê şerekî pir giran li Mamreşo çêbû. Li vir derê dewleta Tirkiyê çekê kîmyasal. 23 Nîsana borî bi hiceta şerê dijî gerîlayên PKK'ê, Tirkiyê operasyonek leşgerî bi navê Penceyên Brûskê li ser bilindahiyên sînorê Amîdiyê dest pê kir li parêzgeha Duhokê. Ji ber bordûman û topbaranên Tirkiyê û şerê di navbera artêşa Tirkiyê û gerîlayên PKK'ê de Heta niha du gundên navçeya Zinarê Kêste bi temamî hatine çolkirin û rûberekî mezin ji zeviyên wê navçeyê hatiye şewitandin.